میوانێکمان دەبێت لەوبارەیە لەبارەی جێبەجێکردنی قۆناغی دووەمی پرۆژەی کۆرنیشی زاخۆ بەڕێز چیا ئەمین بەڕێوبەری گشتی گەشت و گوزاری زاخۆ میوانم دەبێت. کاک چیا زۆر بەخێر بێی بۆ کوردستان 24. سەرەتا پێم بڵێ کە کارەکانی قۆناغی دووەمی کۆرنیشی زاخۆ بەکوێ گەیشتووە؟ بەلێ زۆر سوپاس دەست خۆش بۆ کارمەند و ستافی کوردستان 24. هەڵبەتە کو پشتی زاخۆ بیە ئیدارە سەربەخۆ ئەمرێ جەنابێ سەرۆکی حکوومەتێ کاک مەسرور بارزانی و کارنامەیە کابینە نهێ چارچۆڤێ ڤی کارنامە دە کو پشتی زاخۆ بیە ئیدارە تەمەنێ دو ساڵێت ئیدارە سەربەخۆیە زاخۆ زاخۆ ڤەژەنەکە باش چارچۆڤێ سەکتەرێ گەشت و گوزارێ بخوەڤە دیتیە ئەو بی کو سەر ئەمری جەنابێ وی قۆناغا ئێکیا کورنێشێ پرا دەلال bi domahî kat xoşhalî ve em dişên bêjin êk ji wan projeyê stratîcî yê li ser astê budceya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û projeyekê zor serkeftiyane bi kualîtiyeka baş ketiye di xizmeta sekterê geştûguzar û xelkê Zaxo de. Qonaxa duê dişên bêjin bo maye meh û nîvê ye dest pê kiriye. Ev qonaxa jî bi dirêjehiya teqrîben sê kîlo sê kîlometr û nîv a. Temamkerê qonaxa yekê ku nêzîkî 4 kîlometr û nîv a ye. Ev e carê di plana sala bê 2024 de em lê barê ne ku ev qonaxe bi domahî bêtin û her wisa bi emrê cenabî ku hindî xabîrê Zaxo di senterê bajêrî de dê bête kurnêş wekî hewa behs kirî ku dê bête mezintirîn kurnêş li ser astê Iraqê. Xala dilxweşker ku em tişên bêjin ev demê me ev kurnêşe dest pê kirî qonaxekê. Bi rastî me hezirê dike ku berbestê hêz dê bû me peyda bin. Belê xoşhalî ve xelkê Zaxo gele harîkare digel me de û ev delalata wê yekê did ku Zaxo ji bilî ku topografiya Zaxo, ji bilî ku bajarekê sersinûr e û bajarekê stratejî ye, Zaxo bajarê pêkvejiyanê ye, ew bajarê pêkvejiyan jiyan lê hebetin bêguman e ku geşt û guzar dê lê vejeneka baş bîntin. Kak Çiya, em kornîşa کۆرنیشی زاخۆ چ خزمەتێکی بە بواری گەشت و گوزاری زاخۆ کردووە؟ هەست بە بوژانەوەی کەرتی گەشت و گوزاری دەکەن لە زاخۆ؟ بێگومان ئەوی کورنیشی سەدا سەد ڕووی گەشت و گوزاری زاخۆ گوهارتە. بۆ نمونە ئەگەر ez نمونەیەکی بینم لە پێش شەڕê داعشێ ku ساڵê 2012 و 13 لوتکەیا xweşiyê bû ser yani rûyê istiqrara aborî ve Zaxo meha yani salane 100 heta 150 hezar geştyara qesa Zaxo dikir. Li piştî ev kurnêşe qonaxayekê bi domahê katî ku karvedanên îdara serbexwe ya Zaxo ev rêje bûye 500 hezar. Yani em dişên li verê bêjin belê biryara biryareka dirêz bû ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ku îdareyên serbexwe damezrandin şiwana jî îdara serbexwe ya Zaxo. باشە چه ئامادەکاریەکتان کردووە بۆ پێشوازیکردن لە گەشتیاران؟ چاوەڕێ دەکەن ینی پێشوازیکردن لە ساڵی نوێ ئەمساڵ لە زاخۆ جیاواز بێ لە ساڵانی ڕابردوو بەهۆی کۆرنیشی زاخۆوە؟ زاخۆ جیاواز لەگەل هەمی باژەری نوێ کوردستانێ. زاخۆ جیاواز لەگەل هەمی بەرنامەش بەرین و کە ئەف ساڵە ناوێ مەهرەجان و ڤیستاڤال هەرش بیستی مانگێ دەست پێ کردبوون. ئی ڕووناهیکردنا باژێری هەر دەست پێکە مەها 12 دەست پێ کردبوو. پلان و بەرنامەیەکی باش بۆ گێرانە ئاهەنگên سەرێ ساڵێ هاتیە داڕشتن تا ئەڤریکاژێت بەردەوامە بەرنامەیە پرێکۆپێک کارڤەدانەکە باش لەسەر ئاستێ هەرێما کوردستان و عێراقێ ڤەدایە بۆ یەکێژێک ئامادەکاریش هەمی ڕوویان بەهاتیەکردنی ڕۆژانە ئەمە تشین بێژن ڕێژەیەکە زێدە گەشتیارە قەستە زاخۆت کرد. بێگومان ئەوی کورنێشیمە ڕۆڵێکی باش تێدا هەبوو کو ئەم بشین زاخۆ ناسناوێ باژێرێ ڤیستاڤال و مەهرەجان و سەرێ ساڵێ لێ بگرن. ئەڤریکا ژ خوشحالی و ئاهەنگی بەردەوامن و تا سەرێ ساڵێ تا سهویەکی 12 ژێک ئاهەنگ دێت بەردەوام بن. ئاهەنگێت مەژێک gelek جیاوازن لە هەمی خاڵە دڵخۆشکەر کو ئەم دشین بێژن لە هەمی کوردستانی خەلکێ مەد بەشدارە مەشیات تەمەنێ وان دو ساڵێت ئیدارە سەربەخۆیە زاخۆ گەشت و گوزارە ناوخۆیی کو وەکو عرفێکە پێز بێخن و بخنت بازار گەشت و گوزارە کوردستانی دە چونکە پێشوەخت گرنگی پێ نەتادانێ. ئەڤریکە خوشحالی و خەلکی سلێمانی خەلکی هەولێرێ خەلکی گەرمیان و حەلەبچە تێن زاخۆ نبن و بنە مێهوانی زاخۆ. ئەڤە بڕاستی خاڵەکە پێزە چونکی ئەم وەکو ئەف پلانە هاتیە داڕشتنش لای گەشت و گوزارێ وە زاخۆ. Bi serperiştiya Birêz Serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo Kak Wêdar Şêxo ku armanca me ew e em em bişên evî bajêrî çunkî ev karê tê tekirinê bunyeyeka pêza zanistiya li Zaxo hatiye dariştin. Min divêt ez vê peyamê bigehînim eger em eger me bivêt em helsengandineka baş bikin di karname û bernamê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet planên cena plan û stratejiyeta cenabê Serokê Hikûmetê taqî bikin bila sehkine ev karê li Zaxo hatiye kirinê ji rûyê geşt û guzarî. Çunkî rastî ji jêrxaneka zanistî hatiye dariştin. Em li wê barine ku Zaxo dê bite pêztirîn malbandê geştyarî li ser astê Iraq û Kurdistanê. Zor baş e. Êsta xwetan amade kirdiwe bo pêşwazîkirdin li salî nû çend geştyar serdanî Zaxo bikin? Yan pêşbîniyek? Belê ew pêşbîniyê me dikirîn ku ew maweyê hatiye dariştin ku bo maweya 11 roja me pêşbînî kiribû 100,000 geştyar qesta Zaxo bikin. Belê du roja de seqa harîkar nebû. Belê ev pêşbîniye here tê tekirinê çunkî rojane ji bilî ku geştyara li her 24 demjimêra pitiriş 40,000 xelk beşdar bine di vî kornêşî de û qesta ahengên serê salê li Zaxo dikin. Wate em pêşbînî dikin ku heta 100,000 geştyara ji ser astê geşt û guzara geştyarê di nav xwe û geştyarên wekî dibêjin eqlîmê ji Bakurê Kurdistanê û Rojhelat û her wisa li Başûr û Naverasta Iraqê qesta Zaxo bikin. Ev e jî bi rastî wê yekê radigihîndin ku em dişên bêjin Zaxo modêlekanî peyda kiriye bo serê salê ku bibîte nasnavê paytextê serê salê û ev e di dimnî wî bernamê me de wekû geşt û guzar ku li salê dibêtin em bişên Zaxo bibine qonaxeka dî. Çunkî ev karê nûke li Zaxo tê tekirinê bi rastî li ser astê geşt û guzarê û ew plana hikûmetê da riçî ku ew projê di me encam dayîn yê bûye egerekê pês ku kertê taybet hezeka zêde li ser projên geştyarî hebitin û ev e jî înşallah 2024 ê de Di plana me de ye ku heta sê otel heta pênc otelên pêncistêr li Zaxo bêne avakirin. Ev e yek ji wan pîveran e ku em dişê bijin di geşt û guzarê de otela pêncistêr gelek muhîm e û zêdebarî çendîn projên din stratejî bibine eger ku derfetên kalî rêja bêkariyê li Zaxo kêm bigitin. Hem her dibêjin sekterê geşt û guzarî yek ji wan sektera ye ku bişêtin textiya evan kê û kêşe û Kêmasî û bêkariya ku li deverê tê te rûdan, geşt û guzar êk ji wan sekteran e bişêt mihaleca vî babetî bikin. Zor baş e. Ew çalakî hunerî û ew şewa hanganî êsta li Kornîşî Zaxo encam dedrê. Çend serincî geştyaranî rakêşawe belay xweyan da ke pêş hatinî salî nwê rû bikene îdarey serbexoy Zaxo. Bi kurtî welamem beytewe spas dekem. Belê, tiştê me wekû îdara serbexwe encam dayî me me viya hunermend û grûpên muzîkî û yê di vî babetî de rolê xwe digirin ji hemî bajarên Kurdistanê bin. Xweşhalî ve li her li Silêmanî û Helebçe û Germiyan ta Zaxo, Amêdî û Akrê xelk beşdar e û yanî em îhsas nakin, em wê hêzirê nakin ku li Zaxo ev ahenge bi tenê xelkê Zaxo ne. Her çar parçeyên Kurdistanê li hemî bajarên Kurdistanê di beşdar in. Û em li vêrê dibêjine xelkê xwe bila bo serê salê amade bin û qesta Zaxo bikin, da bi baştirîn şêwe serê sala xwe bigerînin û û bajêrê Zaxo, xelkê Zaxo yê di xizmeta xelkê Kurdistanê û geştyaran de. Destan xweş, mandû nebin berêz Çiya Emîn, birêwberî giştî geştûguzarî Zaxo mîwanim bûyt. Zor spas.